5 sal e tehdîd û êrîşê Tirkiyê li ser Rojavayê Kurdistanê bê navber dewam kir. Di warê siyasî de ne, di warê eskerî de, di warê aborî de ne. Û gelek platform û civînê ku li Tirkiyê hatin çêkirin esas hemî li ser ser dijîtaya şoreşa Rojavayê Kurdistanê û propaganda di aliyê navnetewî de li dijî şoreşa Rojava li aliyê navnetewî pêşxistin bû. Pêşiya proja me ya siyasî hem ji bo Rojava hem ji bo Sûriyê bigire. Lê êrîşê niha ku li ser Efrînê heye em dikarin dibêjin di astekî herî bilind de tehdîd û êrîşekî ji bo dagirkirinê heye herêma Şehba û herêma Efrînê. Heya niha jî bê navber her tim êrîşê eskerî li ser tevayî sînorê Rojava dewam kir ji Endî werê bigire heta Kobanê û herêmê kantona Efrînê. Hemberê ev xeterê ku li ser Efrînê û tehdîdê ku heye ku rojane quwet quwet tîne, çekên giran tîne û çekên giran em bêjin ji milê Tirkiyê li ser Efrînê bi kar tîne, li ser kartona Efrînê bi kar tîne. Ji bo wê jî tehdîdek mezin e, xeterîkî mezin e, lazim e helwestekî aliyê Kurdistanî, aliyê siyasî, aliyê civaka navnetewî, aliyê koalîsyona navnetewî Ji ber ku ew êrîş îro li ser YPG û YPJ û xelkê Efrînê dike. Armancê Tirkiyê, hedefê Tirkiyê ji destpêka Şoreşa Rojava heya roja îro yek pêşiya tekoşîna azadiya gelê Kurd bigire. Ku di Sûriya pêşerojê de nê Kurd hebin ema Kurdê lewaz bin. Ji bo ku navberî kantona de jî piştgirî û hevkarî û destek û alîkarî çênebe, ew dixwaze Efrînê dorpêç bike û bandorekî aliyê eskerî di navber kantona Kobanê û Efrînê de di wê derê de nê ku destek û alîkarî çênebe û pêşiya hemla Reqa bigire. Ji ber ku îro hêza Qesedê, YPG, YPJ, îro pêşengtiya em bêjin hêza pêşeng e di hemla Reqayê de terbetî em bêjin jinê Kurd îro pêşengtiya hemla Reqayê dikin. Ji bo ku barê DAIŞ'ê sivik bike, ji bo ku bihêle ku DAIŞ nefesekî bigire, esas êrîşê Efrînê dike. Ji bo piştgiriya DAIŞ û binkeftina DAIŞ di Reqa de ne êrîşa ser Efrînê desteka DAIŞ e. Ji alî dewleta Tirkiyê danê.